Li zikakê Mêrdînê osteyek, mamosteyekî peykeltiraşê heye. Li kawir. Selamu aleykum. Aleykum selam. Mamoste Sabah. Çawanê mamoste Sabah? Başî, rehetî, selametî. Mamoste Sabah. Ew bi xwe peykeltiraş e. Ew bi xwe osteyekî kevira ye. Ew bi xwe arkeolog e. Ew bi xwe nivîskar e. Ew bi xwe kesayetekî me yê li vê derê hêja ye. Peykelên ku ew çêdike, sineta ku hunera ku ew çêdike bi desta çêdike li her derî nayê dîtin. Li her car em hîn şagirt. Yanî bi tevaziyê jî. Dibêjin ku karê huneriyê de, karê sinetê de dibêjin wextê ku dibêje ez temam bûm, ez pijiyam, îdî ez vî karê de.